Endama Tevgera Hîlala Zêrîn û endama Komîteya Amadekar a Kampanyaya Em Hemû YPJ'ê ne YPJ Hebûna Me ye, Rûken Mihemed diyar kir ku YPJ nasnameya jinên Kurd e û neqebûlkirina wê neqebûlkirina jinan e. Rûken da zanîn ku wê kampanyaya wan ji bo piştgiriya YPJ'ê heya bi destxistina encamekê bidome. YPJ ji bo me jî nasname ye. Yanî YPJ tune be nasnama me jî tune ye. Yanî her mirovek bi nasnama xwe heye. Nasnama me jî îro ro YPJ ye. Yanî em vala vala nabin nasnameyê ji ber ku YPJ ked da, xwîn da. Yanî em bêjin serpêhatî YPJ heya sibe em behs bikin yanî naqede. Û ne tenê perçayekî dihatî naskirin. Ne tenê nasnama perçakî ye. YPJ hebûna her çar perça kir yek, nasnama her çar perça kir yek. Îro ro îrada me temsîl dike. YPJ neyê qebûlkirin, em jî neyên qebûlkirin. Li ser wê esasî em ji hikûmeta demkêr dibêjin YPJ di asta cîhanî de hat naskirin. Em ne li bende ne ku hikûmetekî demkî YPJ qebûl bike yan na. Li ser vê esasî hemle hat destpêkirin di bin dirûşmeya Em hemî YPJ ne, YPJ hebûna me ye. Em jî wek yanî erkê xwe yê hunerî te dît di her alî de şerê sor jî tê meşandin, şerê spî jî tê meşandin. Me jî bi şerê spî dest pê kir. Şerê li beramberî vê zihniyeta qirêj ku em karibin ji holê rakin, me jî bi awayekî hunerî dest pê kir. Ji konsert û şano û pêşengeha em bêjin seranserî kantona Cizîr û Kobanê ev çalakî hatin lidarxistin. Yanî çalakiyê me jî bi dehan ji hunermendên Rojava ê ku tevlî bûn, bi seda jî gelên gelên em bêjin Rojavayê Kurdistanê hatin temaşekirin û li ser em bêjin yanî torên civakî bi hezara gel temaşe kirin ev hemleye. Wê ev hemle berdewam bike heya ku em encamekî bi dest bixin. Yanî li seranserî kantona Cizîrê.